Li Amedê duyemîn pêşangeha Mezopotamyayê ya geştyarî û gastronomiyê hate vekirin. Hûn hemî bi xêr hatin, ser sera û her du çawa hatin. Ji odeyên bazirganiyê heta hevşaredarên gelek bajar û navçeyan, nûnerên kompaniyên geştyaran, hemû kes di vekirina pêşangehê de amade bûn. Ji nêzî 50 bajaran 104 kompanî tevlî pêşangehê bûn. Yekîtiya Acentayên Geştyariyê ya Tirkiyeyê TURSAB jî di asta herî bilind de amade bû. Li gorî wan bi xêra van pêşangehan rêjeya geştyarên ku serdana Amedê dikin ji 500 hezarî gihîştiye milyonan. Ew 2 milyon insan werin li Diyarbekir bimînin. Ha günü birlik ew dibin royê tenê derdikevin wana tew wana ew 3 milyon be. Çünkü vî Mezopotamya pir zaf kültüra wî pir zengîn e. Di pêşangehê de ji bilî standên kompaniyên geştyariyê, standên şaredariyên çend bajarên Kurdan jî hebûn. Her şaredariyek hewl dide bala kompaniyên geştyariyê bikişîne ser bajarê xwe. Ji warê Mem û Zînê Cizîra Botan heta bajarê Îdirê, ji Wanê heta bajarê Mêrdînê û heta Sêrtê ango herêma Botan her şaredariyekî standek vekiriye û hewl dide ku bajarê xwe ji bo geştyariyeke zêdetir bide naskirin. Em dikarin basa Weserqaranî bikin turbê û milet dikare were wê dê ziyaret ke û bibîne jî. Navê Kevirê Qul zaten min gotibû Kevirê Qul milê Botan dikarin werin bînin. Ji bajarên Duhokê û Zaxoyê yên Başûrê Kurdistanê jî xwediyên hin kompaniyên geştyariyê tevlî pêşangehê bûn. Ew jî dixwazin di navbera geştyariya Bakur û Başûr de bibin pireyeke rêberiyê. Yani em jî dixwazin ev miletê Bakurî em bangewaziyê dikin ku ew jî werin Başûr seredana me bikin ji ber ku miletê me jî me nasname û keltorê xwe heye û her tiştê me heye em dixwazin seredana me bikin û em di xizmeta wa dayne. Yani em berdewam pêşveçûnê dayne her aliyekê geşt û guzarî de. Em jî gele hêzê dîne vê derê çünkü miletê me gele ji van dera hez dikin. Em hatîne û em gelek keyfxweş. Pêşangeha geştyariyê dê 4 rojan vekirî bimîne. Rêveberên pêşangehê hêvî dikin ku heta roja yekşemê 20,000 kes serdana vê pêşangehê bikin. Maşallah Dekak, Rûdaw, Amed.